Dem baş ji navenda nûçeyan Press 23 ez Elend Şêxî ji we re kurta nûçeyan pêşkêş bikim. Li Şêx Meqsûdê qirkirine. Fermandarê YPG Rêdûl Xelîl got ku îro nîvro hêzên opozisyonê bi çekên kîmyewî êrîşî Şêx Meqsûdê kirine û gelek rêxistin bi hevre êrîşê dikin û navê wan wisa ye, Hereket Ehrar Şam, El-Cebhe El-Şamiye, Lîwa Sultan Murad, Ketaib Sultan Fatih, Ketaib Nûriddîn El-Zinkî, El-Lîwa 13, El-Fewc El-Ewel, El-Ketîbe 116. Pêşketinek nû li Qamişlo. Hêzên Asayîşa Qamişlo îro du qatiyên elektronîk çêkirin. Yê yekem deriyê Ni'metlî ye li rojhilatî Qamişlo. Yê di duwan deriyê Hatîmî ye li rojavayî Qamişlo li ser riya Amûdê Qamişlo. Û hatine amadekirin bi kemîreyên xwedî wêne zelal. Hêzên rejîmê tevlî DAIŞ'ê dibin. Îro li Hisica berpirsyarê artêşa rejîmê ya bi navê Dîfaa El Wetenî got ku 20 leşgerê me tevlî DAIŞ'ê bûne. Me pênc ji wan girtine û heta niha jî em lîkolînê dikin li ser yê dî. Li Bakurê Kurdistanê şer berdewam e. Navenda Ragihandina YPS'ê îro got ku şervanên YPS'ê du leşger kuştine û şeş birîndar kirine ji artêşa Tirk ve û heta niha jî pevçûn berdewam e. Hevpeyvînek di navbera Tirkiye û dewletên Ewropî de. Îro li Brukselê hevpeyvînek dest pê kir di navbera dewleta Tirk û dewletên Ewropî de. Dewleta Tirk pejirand ku hemû penaberên li Makedonya vegerin Tirkiyê.